Di xwepeşandana Dem Partiyê de li Amedê dema hin xort xwestin dest bi meşê bikin, polîs êrişî wan kir û 6 kesan desteser kiribû. Rojnamegerên ku dîmena desteserkirinan girtin jî para xwe ji tundiya polîsan girtin. 4 rojnamegerên Ajansa Mezopotamya û Jîn Newsê rastî helwesta tund a polîsan hatin. Peyamnêr Heval Önkol, Ceylan Şahînlê, Hevdar Önver û Sonay Odengît ji ber tundtujiya polîsan serî li komela mafê mirovan xistin û giliyê polîsan kirin. Mitingde yapılamamıştı. Açıklamadan sonra Piştî daxuyaniyê çend xort dest meşê kirin. û kêliyên ku meşqediya polîs êrişî wan kir. Min jî dîmenan girt. Dema ku polîsan min firq kirin, bi ser min de hatin. Xwestin kameraya min bistînin. Min team dan û li min dan. Min avêtin erdê, karê min asten kirin. tam o sırada Peyamnêra Ajansa Mezopotamyayê jî destnîşan kir di qada rojnamevaniyê de jin, bêhtir, rastê tundiyê tên. ve özünde gerçekten kadın arkadaşlar olmak. Dema em da dikevin, meydana kar, ji mêra bêtir, li ser jinan zax tene. Di xwepeşandana sêzdeh cotmeyê de dîsa jin rastê vê helwestê hatin. Ku jin bêhtir rastê tundiyê tê. Türkiye'de 1 Ekim'de mecliste Serokê İhade Amedê Ercan Yılmaz jî da zanin roja xwepeşandanê Kongreya Baroyê hebiye û polîsan dora avahiya Kongreyê jî girtiye. Ji bo prosa aşitî û muzakereyê di nav gel de hêviyek çêbû. Gel dixwaze pirsgirêka Kurd bi rêya aşitî çareser bibe û tecrîda li ser Abdullah Öcalan rabe. Gel vê daxwazê dikare bi şêwaz û çalakiyên cuda bîne ziman ku ev ne suce. Hêja gotinê ku 8 dezgehên rojnamevaniyê jî êrişa ser peyamnêra bi daxuyaniyek hevpar şermezar kirin. Daxwaza me ew e ku ew adalet û hukuk bêcî yani bi taybet tiştên ku em bêjin dibe sedema tundiyê jî ev bêhuquqî û bêadaletî ye. Êrişa li dijî rojnamegera heman demê de jî cesaretê dide kesên ku tundiyê li jinê dike, kesê ku tundiyê li civakê dike. Hevserokê Komela Rojnamevanên Dicle û Feratê Selman Çîçek daxuya kirin, cara yekê 8 dezgehên rojnamegeriyê helwesteke hevdemî tundiya li ser rojnamevanan şermezar dike. Du daxuyaniya hevpar a dezgehên ragihanînê de hate destnîşankirin, Destûra bingehîn û peymanên navnetewî dibêje di dema şer de jî destnedayîna rojnamevanan heye û di salên dawîn de li Tirkiyeyê êrişên li ser rojnamevanan êdî bûye tiştekî asayî. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.